Motorê ji nêv ev cewla pênca ye. Cewla yekê û du û sî û çara jî me gelek hêvî jê dikirin. Em dîsa jî kê jê bi hêvî ne lê hêviya me yê herî mezin ku Yekîtiya Rêza Kurdî çêbûbane û şandeke Kurdî hebane di vê merhela gelekî giring di dîroka Kurdî de û ev derfeta ku hatî vekirin ji Kurda re. Bi rastî hêviyê me bi Cinêv gelekî mezin in û em dixwazin şanda me yê Kurdî bi ser kevê û em dixwazin mafê me Kurda bi cî were. Cinêv bi hemî cewlatê xwe miletê Kurd lazim e muşarekeyê tê de bikin, eye destûr, eye nîzam ji Sûrî re bê deynan lazim e Kurd tê de muşarek bin û fealî. Û hêviya me mesleha Kurdî ya mezin hemî ehzabê me bidin pêşiya xwe û înşallah serkeftine serkeftin ji Kurda re ye înşallah. Xwedê amalê me ji Cênefê çilo meselen îhtîmamê bi qediya Sûrî dike. Em dixwazin îhtîmamê bi qediya me ya Kurdî jî bike, îtîrafê me jî bikin û em jî bibine yek. Û îtîfaqiya Sykes-Pîko a sedsalê wê nake bi Xwedê muamere li me kirin û hîle li me kirin. Heqê me yê Kurdî winda kirin. Em dixwazin îtîrafê me bikin ke em jî weke miletê Kurd em jî di nav xelkê de xuya bin. Em dixwazin yekîtiya Kurdî hebe, mafê me yê li Cinêvê de hebe, xelk behsa me jî bike. Heqekî me jî hinda nebe. Ne em dawa heqê xwe dikin. Tifaqiya me jî ya Kurd bibine yek. Ev e feyda me. Belê em gelkî pê amade in û îro ev miletê me pê berguman e û ev ewdî pêş bikeve bes gelkî baş e û bila miletê me jî bi wê bîrûbariyê de be heke em îro Îtîlafê de em nekin helekî em xwe ji îtîlafê heke weke şer'ê de gotî em xwe jê bisehbînin ev ya xelat e lazim îtîlafê de îro em berdewam bin û qiyada me jî ya di wir de baş bikarê mafê me bikîne cîhanê û dest pê bikin.